Firokên Tirkiye çendîn cara mêşên hewlatiyan kirîne armanc û jinavbirîne. Xwediyê mêşên hingivînî jî dibêjin, Mêşên me ji kîsê me çûn û nehatîne qerebûkirin. Û di niha jî da werzê birina mêşa ji bo zozana. Lê ji ber firokên Tirkiye newêrîn bibeyne gundên xwe yan ew deverên ku mêş lê hingivînî baş dirust diket. Ji ber wê çendê jî ev sale dê hingivîn berawird digel salên borî de geleke lawaz bît. Nêzîkî 60 70 mêşeka hatine sotin şoca bi teyara hatine qesif kirin. Êdî hatine asêkirin sê roj û çar roj em neşêm çîne tonê agir pê ve bû em neşêm çîne tonê. Yanî zerareka mezin gelişe. Piştî hingî hikmetê got dê qerebûyê binivîsin qerebû jî nivîsî çi qerebû jî hema bes nav nivîsîn hebû çi dîn hatiye çi diyar kirin. Û ser sê çar dareka bîn tinde şikefta we bîn hemû hatine sotin. Û gund tê hatiye çolkirin xwe bêje darê şîn tê de nemabî. Belê me êt heye em teqrîben newîrîm çîn. Heke biçîn jî şeveke an du şeva dê çîn hema bînîn û dê zêverî nebe. Û topa tavêjin û teyare têtin û xwedê me qerebû jî nivîsîbî qerebûa me çi diyar nîne. Rêveberê Çandina Qeza Amêdî ji derbarê qerebûya mêşevanan wiha dibêje. Belê sebaret qerebûya mêşevanên sinorê Qeza Amêdiyê vedîtin bo hatine kirin ji layê lijnê peywendîdar ve û hatine rewakirin bo cihê peywendîdar bo qerebûkirinê. Ew dîv biryara hikûmetê min dê kengî derfet hebît û pare hebît ku bêhne qerebûkirin. Lê destpêka bordûmanên firokeyên Tirkiye ji bo sinorê Qeza Amêdiyê û Tanûke Nêzîkî 500 mêşên hingivîn ên hewlatiyan bûyîne qurbanî roketên supayê Tirkiya. Wek ku ew dibêjin, Tanûke tenê qerebûya me li ser kaxezê hatiye nivîsîn û êdî ji ber berdewamiya bordûmanên Tirkiya neşên mêşên heyî jî bi temamî bi xudan bikeyn. Nîhat Oremarî NRT, Qeza Amêdiyê.